ساڵە 2013 من دەست بکارێ شانۆ کرد زارۆکتیا خودی ینی ئەس خۆش باژارێ قامشلۆم وەسکەف خۆشم بۆش باژارێ قامشلۆم تایبەتە خالیلی ینی ژبەر گۆڵ و civakbûnek tê heyê min gelek fêde kir ji şanogerî ji xwe temenê min jî 23 salî sala 2013 min dest bi karê şano kir yanî ev heyan hajê em hîn jî şanogerin hîn jî min dest bi karê xwe dikin yanî derdora 38 şanoyê me hene maşallah yani berhemin hejmarek gor temenê te hejmarek mizin Dijwar razî ji wan şanoyê gote pêşkêş kirin ez ji gişa jî razî me û yani ne tenê teyî karê me ne tenê şanoyê jî derdora 5 filmê me hene ew jî derhinertiya wa kirî sînarî wan nivîsandin 5 belge filmê me hene yani di vê umûrê hunerê de derhinertiyê nivîskariyê û şanogertî ya herî giring e xwe di vê astê dît yani ji wan kesakî bû berê hişt gotiberê xwe bide hunerê û bi taybet diriya şanot ez xwe memnûnim ji bavê xwe yani ji bavê xwe nî şehîd ê şanoger ji ber ku ji zaroktiya xwe de demê berê demê zor û zehmetiya nîzama Bees wa di malê me de di mala me de di mala bavê te yar dideyt ew xwe endamê koma bavê te yar bû ew provatê wî çaxî û wê demê û di mala de ji bo Newroza ez timî hazir bûm di nav va de bûm yani li wir jî me pir carî cumlê wa hafiz dikirin gotinê wa hafiz kirin li kolanê min digotin ez xwe yanî wek dibêjî kesê got ev xet jî da pêşa min bavê me bû ji xwe ez dibêjim yanî şehadeta bavê me ew dafeyê herî mezin bû got ez bibim şanoger piştî got bavê min şehîd ket li wir me biryar da got gerek ez şûna bavê xwe li ser dika şano bigirim li televîzyona ji bo got timî jî navê wî û hazir bi di nav gel de di nav xelkê de ji ber lo mamostê min ê sereke ê rast bavê min